Ji meha Hezêranê de tevgera li dergehê Sêmalka ku herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê bi herêmê Kurdistana Iraqê ve girê dide pir kêm bûye. Girtina dergehê Sêmalka cara vê dawiyê di 22 Hezêranê de bû ku ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Dergehên li Bakur Rojhilatê Sûriyê hat girtin. Hevserokê Desteya Karê Hindirîn a Herêma Cezîrê Kenan Berekat dibêje ku ji ber biryara vê dawiyê ku ji aliyê Hikûmeta Kurdistanê ve hat stendin wan dergehê Sêmalka ji bo demeke kurt girt. Kenan Berekat diyar kir ku ew ne li dijî biryarên ewlehiyê yên Herêma Kurdistanê ne, lê forma ewlehiyê ya ku ji hêla Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji bo derbasbûna niştecihan ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hat dayîn, bûye cihê aloziyê. Yanî hêviya me ne wisa bû ku teamul di aliyê dawstandinê de ser esasekî em bêjin îdarî heta ewlehî heta aliyê xwe yê em bêjin miletê me li wî alî ye, bi hezara însanê me li wî alî ye, dixwazin herina alî civakî serdana wa bikin û wa bibînin û vegerin. Di mijarê me de tiştekî astengî di bo vê mijarê de nîne. Yani tiştekî ku em bêjin li hember biryareke me ji bo kesayetek derbas nebe an neçê tune ye. Şopîner bawer dikin ku nakokiyên siyasî di navbera her du aliyan de dibe sedema girtina dergehê sînorî ji bo çend caran. Niştecihên Bakur û Rojhilatê Sûriyê demeke dirêj dimînin heya ku erêkirina derbasbûnê tê dayîn ji hêla Herêma Kurdistanê ve. Dergehê Sêmalga ku tekane dergehê sînorî ye ku herêmên Kurdên Sûriyeyê bi cîhanê re ye. Ku bi riya wê sivîl, bazirganî û alêkariyên mirovî derbas dibin. Cem me em rastî dibînin ew derîkî vekiriye ji miletê me re. Helatê şewatê hene, nexweşiyên muzmin hene, bûk hene, helatê însanî hene. Em hêvî dikin ev ne ne bi va helatê dîre bê, ne bi va qiraratê dîre bê. Qirarin hebin, bi wa ve girêdayî bin, umûrine siyasî bin, çi bin em ne eleqê me ji va selfayî ne ji her du terefa jî. Em helatê însanî em hêvî dikin ji her du terefa jî ev derî vebê. Miletê me li Ewropa ye, miletê me hacirî ye, miletê me tê xwediyê xwe dibînê, ehlê xwe dibînê. Nexweşîne me hene, em nikarin herine Şamê îda rê zehmet geran li ber vî miletî. Niştecihên herêmê bi hêvî ne ku nakokiyên siyasî ya Kurdên her du qiraxa Cemê Diclê bandorê ser tevgera dergehê sînorî neke. Girtina dergehê Sêmalka bandoreke neyînî li ser jiyana niştecihên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Meselê siyasî gerek ne bi vî awayî werine hilkirin. Îro ev dergehê henakê dergehek Ji kesê feqîr re, ji kesê maldar re jî nefsî emeliyê re. Hêjaya gotinê ye ku dergehê Sêmalka yê sînorî di sêzdeh meha yekê 2013 de hat vekirin. Agahiyên fermî ji bo veguhertina bazirganî bi riya Sêmalka tune ne. Lê yek ji dergehên herî aktîv e li ser asta Sûriyê bi giştî di milê aborî de. Li aliyekî din tekane dergehê sînorî ye ku ji bo rewşên mirovî ku pêş niştecihên Bakurê Sûriyê ye. Bandora nakokiyên siyasî ser tevgera dergehê Sêmalka dibe sedema aloziyeke piralî. Zana Omer, Dengê Emerîka, Herêma Dêrikê.